Berheviyên cejna Remezanê wê têne kirin li bajarê Mûsilê sereray ewan derdeseriyên xelkî dîtîn li serdemê çekdarên Daiş û ew kerestên hatîne qedexekirin niha bi serbestî kirîn û firotin li ser tête kirin wekû cigare û nergîle û kerestên ciwankariya afretan. Ji ber vê yekê xelkê Mûsilê dibêjin ev cejne dê gelek cêwaztir bîtin ji cejnên serdemê çekdarên Daiş. Her wesa bazar kirîn û firotineka baş bi xwe ve girtiye. Pêş hatina cejnê ez pîrozbahiya we dikem û nûke em ê amadekariyên ji bo cejnê dikeyn. Têne bazarî û pêdawîstên xwe li bazarê dikirîn. Cejna borî pêdiviyên cejnê nebûn û qeyran bû. Tişt gelek kêm bûn. Belê nûke supas ji bo Xwedê tişt yê hey û erzan e. اولا حاليا احنا بشهر رمضان الكريم المبارك. Di destpêkê de ev meha Remezana pîroz e. Xwedê aştiyê bi ser Iraqê bi giştî bîne. Niha em gulavê difiroşin. Ev gulav li ser dema DAIŞ'ê qedexe bûn û bi çi awayî jî qebûl nedikirin. Bo nimûne niha me ev gulav heye û pêdiviya me bi vê wêneyê heye. Lê di dema DAIŞ'ê de wan qebûl nedikir diva got me ev wêne ji ser bavê te ye. Û ew tişt paşketina hizr û fikrê DAIŞ'ê tîne ber çavan. Her digel nêzîkbûna cejna Remezanê hawlatiyên bajarê Mûsilê dixwazin ji hikûmeta navendî moçên gişt fermanberan bihêne xerckirin da ku bikarin pêdawîstiyên cejnê bikirin. حجت الرواتب وقالت الرواتب هسه هاي العالم كلها بطاله. Heceta mûçe mûçe her kesek bêkar e. Hemî bêkar in hemiya pare nînin. Xwedê piraniya wan bi tenê li bazarê digerin. Pareyê kêlûweka bacana di berîka wan de nîne. Bihayê kêlûwa bacana 500 dînar e. Xwedê hemî şepirze ne. Min mûçe nîne û ew ê 20 sala xizmet heye 250 dînar di berîka wî de nînin. Berhevî dihênekirin bo hatina cejna Remezanê li bajarê Mûsilê wekû tevaya şar û şaroçkên Iraqê û Herêma Kurdistanê. Belê wesa dene diyarkirin ku ev cejne gelek cêwaztir e ji cejnên serdemê Daiş. Ji ber ku çekdarên Daiş gelek tişt qedexe kiribûn di nava bazarên bajarê Mûsilê de. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mûsil.